Rêxistina beravaniya sivîl ya Sûrî di daxuyaniya de dibêje bi sedan sivîl di navbera kuştî û birîndar da bûne qurbaniyên êrişên rejima Esed û Rûsî li navçeyên Bakurê Rojavayê Sûriyê. Rêxistina beravaniya sivîl li ser rûpela xwe Facebookê amarek ji hejmara qurbaniyên êrişên rejima Rûsî û Sûrî û milîsên bi ser wan ava û aliyê din ji destpêka vê salê ve ta 18 berçelayê ve belav kiriye li gorî belgehkirina rêxistina navborî hejmara êrişan gihîştiye heysidî. Di encama wan êrişan de 165 sivîl di nava wan de 55 zarok û 14 jin hatine kuştin û 447 sivîl di nava wan de 134 zarok û 64 jin birîndar bûne. Beravaniya sivîl di daxuyîna xwe de gotiye ku rejima Sûrî û Rûsî û milîsên bi ser wan ava û alîne din di vê salê de neh komkujî li Bakurê Rojavayê Sûriyê encam dane û serbar kiriye ku 73 kes di nava wan de 29 zarok û 8 jin hatine kuştin û 174 di nava wan de jî zarok û jin jî birîndar bûne. Rêceya bêhtiriya êrişan li gundewarê Idlibê yê başûr bû û li navçeyên gundewarê Idlibê yê Rojavayê û navçeyên Kenarê û gundewarê Idlibê yê Bakur re her wiha li navçeyên gundewarê Helebê yê Rojavayê. Beravaniya sivîl daye zanîn ku bi giştî xanî û kargehên pêşesaziyê û zeviyên çandiniyê her wiha dibistan, nexweşxane û kargehên ku debara jiyana bi hezaran malbatên li Bakur û Rojavayê Sûrî ne rastî armanjkirinê hatiye û tekez kiriye ku armanca êrişên rejimê û Rûsyê helweşandina hemû şêweyên jiyanê ye û sizakirineke komî ye ji sivîlan re. Di dawî de jî rêxistinê gotiye bêdengiya civakan navdewletî û netewên yekbûyî beramberî êrişên rejima Sûrî û Rûsî û nebûna tûfşarê tê wateya gulopa kesk ji herduyan re ji bo berdewamîkirinê di siyaseta xwe de.